أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelî temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we lev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Gelê temaşevana ev der dinya ye, li dinyayê her kes derd û kulekî wî heye. Ama derd û kulê me çêbû îcab nake em moralê xwe xerab bikin. Muheqeq tiştekî ku em ê pê kêfxweş bibin heye yanî. Ka îca em binêrin bi axlebî pêxember çi hatine serê wan ku pêxemberê Xweda bûne çi hatine serê wan. Bavê me Adem, Hezretî Adem pêxemberê ewil bû, 200 salî tobe kir hê toba wî qebûl bû. Ka em lê binêrin meselanî. Ka moralê me çima bozixe? Hezretî İbrahim aleyhissalatu vesselam pêxemberê Xweda bû. Nemrûd wî avêt nava agir. Hezretî Zekeriya wî bi testerê kirin di felqa. Hezretî Yusuf wî avêtin bîrê, birayê wî bi xwe wî avêtin bîrê, paşê wî derxistin, wî kola û lerax firotin. Gotin viye kolê me ye. Hezretî Muhammed Mistefa sallallahu aleyhi ve sellem ku Xwedayê Teala erd û asîman û cinya û cennet û tev ji bo wî xatirê wî çêkiriye, ti derd û kulekî ku nedîtiye nemaye, gelo em çima moralê xwe xera dikin? Zarokê wî Hezretî Fatîme Xaric êdinê tev berî wefat kirine teva bi destê xwe xistiye binê erdê. Çû Taîfê ku mislimanetî ji wan re bije bi kevira lê xistin xûnê di binî pî wî de avêt. Li herbê diranê wî şehîd ket. Bi roja birçî ma kevira bi zikê xwe va girê da. Sê roja ew Hezretî Ebûbekirê Sidîq ji ber kafira di mixarê de man. Çi hatiye serî û çi nehatiye serî em çima moralê xera dikin yanî? Hezretî Hemza li herbê şehîd ket, pozê wî jê kirin, guhê wî jê kirin, canê wî da ti îşkencekî nema ku nekirin. Em moralê xwe çima xera dikin yanî? Mus'ab, Hezretî Mus'ab Di herbê de milî wî jê kirin. Cafer bîn Ebî Talib di canê wî de ti cîkî bê şûr, bê mizraq, bê tîr nemabû. Em moralê xwe çima xera dikin? Emar, Sumeye, Yasîr evana ti îşkencekî ku nedîn neman di rêya dînê Îslamê de bûn şehîdê ewil. Em moralê xwe çima xera dikin yanî? Hezretê Bîlal Ku weka teniye reş bû ema qelbê wî ji rojê spîtir bû. Di rêya dînê Îslamê de li ser wê qûma Siûdî Erebîstan ser wê germê wî dirêj kirin kevirê mezin danîn ser zikî wî dîsa digot La îlahe îllallah la îlahe îllallah em moralê xwe çima xera dikin gelo ti îcab nake ku moralê xera bikin yanî. Hezretî Hezretî Yûnis wî ji gemiyê avêtin behrê ket zikê mesîkî gelo em çima moralê xwe xera dikin yanî. Hezretî Eyûb nexweşîn lê ket, nexweşînka berbat lê ket. Bi sala dewam kir, pîreke wî jê re got pêxemberê Xwedayê ji Xweda re dua bike wê Xweda şîfa ji te re bişîne. Got ez fedî dikim. Hewqa sal got ez di saxliqê de Xweşiyê de mezin bûme, bi sehinkî dijî bira ez nexweş bim hêj ez ê dua bikim yanî. Hezretî Îsa dilê wan hebûn wî li çarmixê xin gelo em moralê xwe çima xera dikin? Em moralê xwe ti carî xera nekin. Xwedayê Teala em viya baş bizanin ji kî hez bike, ji kî hez bike belayê li vê dinyayê tîne serî wî çunke ev dinya daîmî nîne ev dinya a boşê ye. Hetê Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê el müminu belewiyun ê ku müminê heq be ê ku Xweda jê hez bike hedîsa Resulullah dibê Xweda Teala li vê dinyayê belayê tîne serê wan ji bûna ku li wê dinyayê ciyê wan xweş be. Eshabê Uhdûd wê çaxê ku dawa heq dîn dikirin qiralê wan çalê kûr çê dikir tije agir dikir bi saxîtî wan davêt nava agir dişewitînin. Wan dişewitand bûya we wajewajan bû, dev ji dînê xwe ber nedidan. Gelo çi hatiye serê me ku em moralê xwe xera dikin yanî? Abazer! Abazer! Apê wî tejikekî lê lefand û agê berdakê wî bi saxîtî şewitand. Gelo çi hatiye serê me? Em çima moralê xera dikin? Hezretî Yaqûb, kurê wî Hezretî Yûsif, Kurê wî dinê jê sendin, birin, xistin bîrê wî firotin, hatin gotin wele gura wî xwariye. Hetî Yaqûb bi sala miraqa kurê xwe kir, Gelo çi hatiye serê me, em çima em çima moralê xera dikin? Hezretî Hatîce pîreka Hetî Resûlullah bû ku hewqas re Hezretî Resûlullah dinêrt di tengasiyê de Hetî Hatîce wefat kir, Hetî Resûlullah Bi tenê ma em çima moralê xera dikin? Hetê Resûlullah aleyhî selatû weselam berî ku were dinyayê bavê wî wefat kir. Hê piçûçik bû diya wî wefat kir, sêwî ma. Em çima moralê xera dikin? Nava wan kafira de, nava wan muşrika de mezin bû, dev ji dînê xwe, dev ji rêya heq berneda. Got wellahî hûn rojê têxin destekî min, hîvê têxin destekî min, ez dev ji dawa xwe bernadim. Îca gelî temaşevana Baxlevî gelî Mislimana elhamdulillah em Misliman in. Em bi Mislimanatiya xwe îftîxar bikin. Em şikur bikin. Xwedaya Teala di Kur'an-ı Kerim'de dibêje ki Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Le in şekertum le ezidennekum dibê şikur bikin ji bo ku ez nîmetê xwe zêde bikim. Nîmetê Xweda ser me pir in. Elbet tiştekî ku em pê mutlî bibin heye, dibe ku xaniyê me tine be, dibe ku texsiya me tine be, dibe ku erdê me, milkê me, malê me tine bin. Dibe ku hinek însan zewicî bin, ewladê wan tine bin. Dibe ku hinek însan ne zewicî bin, pîrek dibin, zilam dibin. Ema bi van nîne, mutluluk ne ev e yanî. Xwedaya Teala di heqê însan de çêtir dizane. Çi baş e ji însan re wî dike, em viya wisa bizanbin. Em moralê xwe jî xira nekin, em li binê xwe binêrin û baxlebê jî em li van pêxembera evana hê hinek bûn. Çiqa pêxemberê Xweda ku hene bela û musîbet hatine serê wan. Çiqa zatê mezin hene bela û musîbet hatine serê wan em vana ji bîr nekin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.